Nêrînam de neqil heye, enha gelek tulab hene mezlûm in. Gelek hene madiya wa nîne daîf e gelek îmkaniyatiya madî daîf in. Bes dixwînin ku yê madiyayî daîf bê piştî netaîc derdikevin ew îhtîmal e nanecihê jî. Ew yê yê madiya wî zêde bê yê têr wad'î xweş bê dinecihê û li vê de tulab meselen pê tê zilmandin. Meseleta neqlê meseletekî şaşbînekî gelekî mezin e talib îtîmadê ser bike. Ji ber ev îtîmada ku ser vê neqlê dike ev neqla henê namîne dewamî pê re. Ji ber sibanê meratib in însan mertebe merteba ji kiçkatî bilind dibe mezin dibe bibe diktor û bibe profesor û bibe îhtîmal e di wextekî de ev tişt dest nekevin îhtîmal e di wextekî de Yanî ev ilmê xwe yê ku birî ji kiçkatî, birî zanebîna xwe, fêhmbîna xwe, çop islûbekî xişê û islûbekî nebaşî îstîmal kir, kir wê heqî de ew heq zelimand û nefsa xwe jî pê zelimand. Ez jî dibêjim ev neqil gelkî nebaş e, şaşîtîk e. Bil'ekis siba weke gotî bin istaz bibin diktor yanî ti ilm cem wan nîne ino istaziya xwe dersa bidin tilaba ti ew nînin û diktorî jî yanî belkî Gele nexweş werin cem tiştekî jê fêm neke. Çi mecalî de bê çi ilmî de bê yanî ne heta eno ustaz û diktor ke muhamî jî yanî exlebê ketine ser neqlê. Nazra min ser ino tilaba û ser neqlê vê dirê yanî gelekî zulm tê de heye. Yanî hinek tilab jê hene dixwînin dixwînin û xwe kor dikin bi xwendinê û ew axîrekî elematê wa kêm derdikevin ji hinek meselen îstazê wa Ne gelekî tedrîsa wa ne gelekî qenc fêm nakin hinekî ji wa madiya wa nîne herne meahda tiştê welê vekin ji ber welê elematê wa hinek jê hene yê têrin bi ku naxwênin ebeden 24 saeta yanî tiştê dî vene tu bêne elematê diktora û seydala û evê hanî ji war ev tiştî gelekî zulme divê niha yanî bila cidî bin tilaba re yanî ya ema neneqlênin wa ya ema got neqlandin bila tiştê seh neqlên wa yanî vê tiştê no ektir şî zulm divê de jî çêdibê no mesela çina ji talibekî kesland neqlên talibekî şatir ê elemetî ser wê de ew jî tê zalmandin ser wê. لا ما بصير انا ما مع الغش ابدا انا بحب يعني الطالب يكون دارس وتعبان ويقدم لحاله يعني انا بريد يتعب يلاقي نتيجه دراسته تعب. إيه والله الواحد يتعب احسن. Em dixwînin neqil çêbê. Tişta me xwendî jê me dina xeyrî xwe. Belkê me mêselmên staziyê ji me steynin. Yê kevê te tebe me kevê xeyrî stêhnekî xeyrî me de. Elemetê me ji xwe wilo çin. Yê kevê ne stêhnekî dî de jê weke me deyn xelat çê teşabeh çê miseqitî. Dixwazin bêjin hema bila heta ji wa werê karibin ber xwe bidin ber va tilaba. Tilabe te'dariyê li wa dikin û bila ne hema heta karibin bila nehîn neqil çêbê.